Endamekî şanda Desteya Danûstandkariya Sûriyê got ku mebest ji danûstandinan cîbicîkirina daxuyaniya Cinêf û biryara 22 54 e. Hadî El Behra, endamê şanda Desteya Danûstandkariya Sûriyê di çarçoveya civînekê de li gel nûnerên revenda Sûriyê li Amerîka ragihand. Karê şanda Desteya Danûstandkariya Sûriyê li gel hemû pêkhateyan karekî erênî bû û hemû alî matmayîman dema ku tekezî li ser pêwîstiya veguhestina siyasî li Sûriyê hate kirin. Ji aliyê xwe ve Yûsif Silêman, endamê şanda danûstandkar got ku hemû aliyên Sûriyê tekeziyê li ser bicihkirina daxuyaniya Cinêv û biryara 22 û 54 û hemû biryarên peywendîdar bi krîza Sûriyê ve dikin. Ji aliyê xwe ve kenala El Erebiyê El Hedes li ser malpera xwe belav kir. Şanda rejîma Sûriyê nerazîbûna xwe li hember opozisyona Sûriyê nîşan da. Her wiha El Hedes belav kir, dema ku rejîma Esed li gel Stêvan Dîmstora civiya, merc danî ku nabe çarenivîsa Esed di danûstandinên Cinêfê de bê behskirin. Heman jêderan belav kirin ku Stêvan Dîmstora şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ji şanda opozisyonê re gotiye ku opozisyona Sûriyê piştevaniya navdewletî ji dest daye û eger danûstandinên Cinêfê ser nekevin, wê demê wê Kongreyê Sûçî cihê danûstandinên Cinêfê bigire. Her wiha Dîmistora ji şanda opozisyonê re got ku guhertin li Sûriyê we di riya hilbijartin û destûrê be.